Golparêzê ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê Kawa Heso ji Rûdawê re got, ew niha bûye rahênerê yaneya nûciwanên Holanda yên golparêziyê û Yekîtiya Futbola Holanda jî ev yek piştrast kir. Kawa Heso berî niha golparêzê yaneya Sûriyê bû, piştra bû golparêzê yaneya Zaxo, hat vê derê Hewlêrê, bû golparêzê yaneya Pêşmerge, her wiha bûbû yê artêşa Sûriyê jî, yanî golparêzê golarê artêşa Sûriyê jî. Piştre çû Holanda, niha li Holanda hêdî hêdî bilindtir dibe û bi fermî Yekîtiya Futbola Holanda ew kire rahênerê golparêzên ciwan yên Holandî. Dema baş bê hemî kesî ku guhdarî vê vîdeoyê dibin silav û rêz bo we hemiya ez Kawa Heso golparêzê pêşewa hilbijartinê Sûriyê û yanayê Zaxo pêşmergê Hewlêrê û pêşî jî yanayê Elcêşê Sûrî. Ez wek nûka rahînerê golparêzê hilbijardinê û dixibê Holanda me ê temenê 14 salî û wekû wekû yane jî ez rahînerê golparêzê yane Ado me ku li Mumtazî dewrî Holandî gimê dikin. Eqdam li gel wan yek sal e. Ez divê vê vîdyoyanê jî ez divêm spasiya hemî kesê ku ew name û û bo telefonê bo sosyal medya bo me hinardin û pîrozbahî li min kirin. Spasiya wan gelek gelek dikim. Ez bi hêvî me rojek ji roja ku ez karîbim harîkarê we bim û harîkarê golparêzê Kurd bim, harîkarê rahînerê golparêzê Kurd bim, çi mihtac bin ez karîbim harîkarê wan bim. Nê înşallah nêzîk ku em karîbin em em kongreseke nêzîk çê bikin bo wan ku em karîbin hemî tiştên wê bo wan bidene wan û fêrî çi tiştên wê bibin. Ez jî ji kawara serkeftinê dixwazim û hêvî dikim di dema pêş de bibe stêrkeke futbola Kurd li hemû dinyayê. Xatirê.